Spêde hewa baş arî û lana li parêzgeha Duhokê wekî nerîtekî lê hatiye. Bi rastî jî nerîtekî xirab e li dîv gotina şarazayên hem yên aborî hem yên geştyarî li parêzgeha Duhokê ku nêzîkî demjimêr 10:30 e. Hê eger wênegirt gel min de harîkar bît hêşta 50 sedê ya bazarê parêzgeha Duhokê nevebûye. Ev e jî karîgeriyên rastewxo hem li ser cimocoliya bazarî kiriye hem jî li ser hatina geştyaran her wisa ew geştyarên ku ne xelkê parêzgeha Duhokê bin hem xelkên parêzgehên diyên Herêma Kurdistanê bin hem jî xelkê naverast û başûrê Iraqê bin karîgerî li ser kiriye ku ewan gelek caran pêdivî bi tiştekî ne bi tenê li bazarê Duhokê heye ku ew cihê nûke em lê bazarê nava senterê parêzgeha Duhokê ye ku bazarê bi kevnê parêzgeha Duhokê dê tenyasîn. Rast e li dewroberên vî bazarî haypermarkêt û markêtên mezin hene lê hindek tişt li nava bazarî de hene li wan cihan nînin û geştyar û xelk pêdivî dibinê. Ji ber hindê jî karîgerî li ser kiriye. Bi rastî jî nêzîkî pitir ji 5 sala ye ev nerîte li parêzgeha Duhokê hatiye hebûnê ku piştî wan qeyranên darayî me gelek caran pisyar ji wan dikandaran kiriye, pisyar ji wî xelkî kiriye di nava vî bazarî de kar diket. Daye diyarkirin ku bazar nîne ji ber hindê jî ew direng dihên. Belê هاوار ئەگەر گوێت لێمە یانی ئەگەر کەسێک بێوێت خواردن و ئەو شتانە چێ بکا بۆ نیوەڕۆ ئەبێ ڕۆژێ پێشتر شتەکانی کڕی بێ وا نییە؟ بەلێ چ پێ نەڤێتن پێدڤیا ڕوژە بەری هینگی ئەوی ئەو تشتە کڕی بن چونکی لە وەکو من دایە دیار کرن تنێ جهێن وەکو دبێژن سپیاتیا یان خارنا بەیانیان دهێنەڤەکرن پیچەکێ زیکا ئەو ژی دەمژمێر هەشتێ حەتا هەشت و نیڤێ دهێنەڤەکرن لێ بازار وەکی بەری نوکەژی من دایە دیار کرن چیت حەتا دەمژمێر 12 حەتا کو بازارێ پارێزگەها Duhokê bi temamî vebîtin. Ev e jî gelek caran hem van dikandaran daye diyarkirin ji ber ku bazar nebûye, qeyrana darayî ye, gelek cara çunkî bazar nîne ew bû demekê dirêj dimîne betal hîlak dibin lê bi rastî jî nerîtekê xirab e. Li dîv gotina şarazayên hem aborî hem jî şarazayên geştyarî çunku parêzgeha Duhokê yek ji parêzgehên geştyarî ye li Herêma Kurdistanê gelek ji xelkî qez dikenê lê eger pêdivî bi tiştekî bin pêdivîye piştî nîvro wê ve qesta bazarî bikin heta ku pêdiviyên xwe bikirin.